Niha em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê li wê dekê nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir e. Êdî hazirtî amadekarî ji bona kê cejna Newrozê têne kirin 21ê mehê nêz dibe. Bi vê yekê niha Diyar li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Agahiyên di derbarê te de tevger li pişte diyar e çûn û hatin heye. Dixwazin nas bikin li Dêrikê çi dibe, çi hazirtî tê kirin, peyama xelkê Dêrikê ji bona kê Newroza îsal çi ye? Belê rast dem baş te ro hemû temaşevanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî anî ser ziman em hêdî hêdî ber bi cejna Newrozê ve diçin. Lewra îro niha li bajarê Dêrikê bi fermî dest bi xemlandina bajêr dikin. Hewa ku li paş me jî diyar dibe êdî qewsê bajarê Dêrikê bi temamî tê xemilandin bi alên Kurdî, alên YPG, alên YPJ, alên TEV-DEM'ê, alên PYD her wekî dirûşmeyên Newrozê qewsê bajarê Dêrikê ji aliyê em bêjin saziyên jinê ve, saziya PYD'ê ve her wekî hemû van têne xemilandin. Rastî jî Aras îro roja yekemîn e ji plansaziya cejna Newrozê, amadekariyên cejna Newrozê û hazirtiyên cejna Newrozê ku niha li dîmena de jî xuya dibe. Bajarê Dêrikê niha li ger qewsê bajarê Dêrikê ev saeteke tê xemilandin. Piştre dê berê xwe bidin bajêr jî nava bajêr de jî bixemlînin. Em behsa sokê bikin, behsa bazarê bikin, behsa qada azadî bikin, behsa Qada şehîda bikin dê bajar bi temamî bi hatina cejna Newrozê re dê were xemlandin. Ji xwe bi gorî plansaziyê jî wek ku hatiye diyarkirin plansaziya cejna Newrozê ji îro ve dest pê dike. Îro bajar tê xemlandin, siba jî amadekariyên dawî yê xemlandinê dê werin bidawîkirin. Her wekî 13 mehê de dest bi şahî û çalakiyan tê kirin li bajarê Dêrikê û li derdora Dêrikê. Em behsa herêma Beravê bikin, behsa herêma Koçerat bikin. Bi rojane piştî fitarê Bi şahiyan agirê Newrozê tê pêxistin û cejna Newrozê dê were pîrozkirin. Heta şeva bîstê Newrozê jî şeva agir dê were pêxistin li bajarê Dêrikê. Ji xwe 21 Adarê li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê Newroz tê pîrozkirin. Aras, em dixwazin niha rastî peyama saziya em peyama Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê li bajarê Dêrikê bigirin. Hazirtî çawa tê kirin, amadekarî bi çi rengî tê kirin? Hevala Raxîda Xelîl niha bi me re amade. Hevala Raxîda eger tu keremkî bi derê Hevala Raxîda Xelîl hevseroka PYD'ê li bajarê Dêrikê. Dema we baş be ji niha ve em cejna Newrozê li we pîroz dikin. Me jî niha anî ser ziman wîn dest bi xemlandina bajêr dikin. Yanî bi awayekî ber berferehtir hûn dikarin behsa plansaziya xwe çawa ji me re bikin. Em jî bi xêr hatina we qenata ronî ronahî dikin. Bes kerema te piçekî xwe bizivirêne. Tamam. Na na. Em Ewsa tamam. Em jî bi xêr hatina we qenata ronahî dikin. Bi rastî Newroza 2026 em di serî de Rêberê Netewî, Rêber Apo, Rêberê Aşîtiyê û Demokratiyê em pîroz dikin. Heval îro yazdeh mehê ye. Me îro dest bi xemla bajêr kiriye. Wek te gotiye ji qewsê Dêrikê din me dest pê kiriye. Hemê saziyê me niha nav di cihê xwe tê digirin ku dest bi xemla bajêr kiriye. Em ê ji 13 mehê de dest bi agirê Newrozê bikin. Li hemû taxa em ê vêxin 13 mehê, 15 mehê, 17 mehê û hetanî 19 mehê û bîst û heta bîstê mehê heta 21ê mehê gund û bajar wê agirê me pêkeve. Ji ber Newroz bi rastî jî Newroz ne yanî em bêjin şayiyekê, Newroz bi agirê canê ciwana pe hatiye vêxistin, bi agirê heval Zekiya, bi heval Reşan, bi hevalê Mezlûm ji ber di zindirê zindana de agir bi canê xwe xistin. û Newroz pîroz kirin. Em jî li gorî wê amadekariyê xwe dikin. Ji bo heta na 21 ê Newrozê em di heme amadekariya de ne haziriyê xwe dikin ji bo ku em Newroza xwe pîroz bikin. Belê, niha te behsê kir, niha plansaziya bajarê Dêrikê hate diyarkirin, hate fêmkirin. Li herêma Beravê, herêma Koçerata plansaziya bi çi rengî ne? Erê, ew jî haziriyê xwe dikin anaka. Li herêma Koçerata jî û li herêma Beravê jî, li wê dekê jî wê agir me gotî gundo gundo. Û cihê merkezî jî wê hebin, em ê wek bajar jî herin tevlê bibin ji bo ku em vê agirê Newrozê îsal li her derê em geş bikin û xurt bikin û em bêtir li gund û bajarê xwe em ê agirê xwe xurt bikin. Belê, herî dawî dawîn wek Partiya Yekîtiya Demokratîk li PYD'ê li bajarê Dêrikê peyama we çi ye? Bi hatina vê. Peyama me em van gelê xwe dikin, hemû malbatê xwe, hemû gelê me li her çar perçeyê Kurdistanê bi rihê berxwedana şehîda, berxwedana Rojava ku hat lidarxistin, rihê Zekiya û Reşana, bi rihê hevalê Mezlûm em vê Newrozê pîroz bikin û bi coşekî mezin, bi moralekî mezin her kes vê Newrozê tevlê bibe û. û peyama xwe bide xuyanê kirin. Belê hevala Ragida Xelî em gelekî we spas dikin ser va peyama. Gelek spas. Em jî we spas dikin, em xêratina we dikin. Sağ ol. Serçava. Belê Aras peyama Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê bi vî rengî ye. Ji xwe niha li paş me dîsa amadekariyên xemlandina bajêr têye kirin. Niha em li Qews in. Qews mirov dikare bêje xemlandina wî êdî ber bi dawî ve diçe. Bi temamî qewsê bajarê Dêrikê hatiye xemlandin bi dirûşmeyên Newrozê, bi dirûşmeyê Agirê Newrozê, bi dirûşmeyên silavkirina berxwedana Rojavayê Kurdistanê, berxwedana YPG û YPJ'ê di van demên dîrokî de û di van demên hesas de ye ku Rojavayê Kurdistan tê de derbas dibin. Her wekî li gorî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê li me re diyar jî kirî Aras, plansaziya we êdî têye diyarkirin. Ji roja 13 mehê ve bi şahiyên cuda cuda li bajarê Dêrikê û herêma wê ve koçerat û berav bi rojane piştî fitarê agirê Newrozê têye pêxistin bi gund û gund û bajarê Dêrikê tax û tax bi rojane piştî fitarê agirê Newrozê têye pêxistin bi şahiyên cuda cuda û bi çalakiyên cuda cuda xwedî li Newrozê derdikevin û êdî peyama wa bi vî rengî tîne ser ziman. Ji xwe wekû me jî niha behsê kir îro siba dê bajar were xemlandin. Niha qews xemlandina wê bi dawî dibe. Niha dê berê xwe bidin sûka bajarê Dêrikê jî bixemlênin, qada Azadî bixemlênin, her wekî qada Şehîd Xebat bixemlênin û qada Şehîda jî dê were xemlandin. Yanî mirov dikare bêje bajarê Dêrikê êdî xwe ji bo pêşwazîkirina agirê Newrozê xwe amade dike û hazirtiyê xwe amade dikin Aras. Belê diyar ji niha de Newroza te pîroz be. Hêviya serkeftinê ji bo kar û xebatê te û kamîrevanê te dixwazin. Got baweyekî zindî ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû.